Şewket û çi tomet li ser wan kompaniyan hene? Hêvîdar çend rojek in weke te got 13 kompanyayên berhemînana mirîşkan ku bûne rojev li Tirkiyê. Sedema vê jî ev e ku bi biryara dozgeriyê li ser wan qeyûm hatiye danan. Bêguman ew e ne weke qeyûmên li ser şaredariyan in, ev e qeyûmên çavdêriyê ne. Wate her rêweberiyên van kompanyayan dê li ser wezîfeyên xwe bimînin. Xwediyên wan jî her wekî xwe dimînin. Lê belê wekû çavdêrek her yek ji wan kompanyayan qeyûmek li ser hatiye danan. Eger em vegerên bo vê meseleyê, dîroka vê heta meha Remezanê diçe. Di meha Remezanê de Wezareta Xorekê civînek bi mimesilên wate nûnerên vê sektorê re kiribû, gotibû ku di nava meha Remezanê de nabe ku bihayê mirîşka bê zêdekirin, eger bê zêdekirin jî 10 ji sedî zêdetir pêwîst e ku nebe. Li gorî îdeya wezaretê 20 ji sedî bihayê mirîşkan hatiye zêdekirin li Tirkiyê ji ber vê çendê jî wate hegera vê operasyonê ya ku li ser wan 13 kompanyan hatiye kirin hegera vê bilindkirina bihayê mirîşkan e. Wezaret dibêje ji ber ku gelek nerazîbûn ji layê xelkî ve hatine tomarkirin xelkek nerazî ye li beramber vê yekê lê bêguman hindek guman hindek şik û şüphe jî li ser vê Mesele hene çima? Ji ber ku dema em lê binêrin bihayê goştê mirîşka yek ji berhemê herî erzan e ya rastî li Tirkiyê. Bo nimûne kîloya goştê mirîşkê derdora 99 lîre, 100 lîre li gorî kualîtiya xwe. Mirîşka parçekirî jî amadekirî jî 280 lîre, 290 lîre, 180 lîre vate. Diguhere bihayê vê li gorî kalîteya xwe lê eger em berawirdê bikin li gel goştê sor bêguman gelek gelek ferq heye ji ber ku goştê sor gelek girantir e li gorî goştê mirîşkê. Di nav van kompanyayan de kompanyayên diyar weke Banvit, Lezîta, Gedîk, Erpîlîç, Aspîlîç ku kompanyayên sereke yên vê sektorê ne di nav wan de ew hene ji bilî qeyûma heman demê di derbarê 32 kesan de jî Biryara binçavkirinê heye heta niha 29 ji wan hatine girtin û piştî îfade ji wan hatine wergirtin ev serbest hatine berdan lê belê qeyûm biryara qeyûman li ser zêde ez ê hewl bidim ji xelkê bipirsim. Merhabalar. Amca bugün tavuk fiyatları Îro bihayê mirîşkan ez dipirsim hûn dizanin ku ev kompanyayên mirîşkan qeyûm li ser hatiye tu çi dibêjî? Walla em nizanin li Tirkiyê çi çê dibe yanî em ber bi jor ve diçin yanî em nakirin naxwin em nizanin çend e. Çima tişteke ku gelek tê bikarînin em carna dikirin. Çima qeyûm hatine denên hikûmet dibê buhaye berhemhênerên mirîşkan dibên nexêr mijareke siyasî heye. Her tiştek li pişt vê heye. Ev e Tirkiye ye. Ez vê pirsê ji we jî bikim. Ev qeyûm li ser berhemhênerên mirîşkan hatiye danîn ve bihîstiye 13 kompanya bûn. Çima qeyûm danîne biha giran in hikûmet wisa dibêje. Niha kê dikare li cihê xwe bisekine? Mirîşk jî li cihê xwe namêne yanî goştê sor, goştê spî her kes li gorî mejiyê xwe bihayê wê dadine. Yanî hikûmet li serî bi rastî çavdêriya vê nîne. Niha tu tê vê derê her kes wekî malê babê xwe wekî odeya babê xwe bi kar tîne. Di nava salekê de bi taybetî piştî Remezanê heta niha di bihayê mirîşkan de gelekî bilindbûn heye. Belê gelek bilind e. Yanî mirov êdî nikare goştê spî jî bixwe. Yanî dema ku ev mirîşka ku em behs dikin yanî çi bûye ev qas ku biha bûye tiştekê me ye. Ev danîna qeyûman dê vê bike. Ez bawer im belkî hinek li cih de bimîne û tiştekî din nake. Belkî dikare pîçekî kêm dabezîne. Ya rastî xelk ji ber ku mûçe kêm in, dahata xelkî kêm e. Her çend e weke me got eger em berawird bikin digel goştê sor mirîşk êdî goştê herî erzantir e. Heta ji masiyê jî erzantir e li gorî sezona xwe ji ber ku eniha êdî werzê masiyê hêdî hêdî kêm dibe. Havîn e, heynê seyrana ye, heynê çûna derve ya xelkî ye ku xelkê lê re dibêje pîknîk. Ew jî dibe sedem ku ji ber ku zêdetir dema xelkê diçe sefrê, diçe geryanê, diçe pîknîkê, diçe geştekê zêdetir mirîşk ya rastî tê. Birin zêdetir xelkî xase xelkî li ser mirîşkê ji ber wê çendê di werzê havînê de bihayê mirîşkê zêdetir dibe. Heta niha diyar nîne kanê çarenivîsa wan her 13 kompaniyan dê çi be. Li aliyê din babet di nav siyasetmedaran de ji taybetî di nav partiyên siyasî de jî bû sedema nîqaşan ji ber ku weke me got hindek goman li pişt wê yekê têne dîtin. Ahmet Davutoğlu serokê Partiya Gelecekê dibêje ew mabû ku hikûmet neke. Li şûna ku hikûmet hewl bide bihayê sotemeniyê xercên cotkaran kêm bike, xercên wan kêm bike, li şûna vê her dîsa hewl dide ku bi qeyûman çareser bike. Musawat Dervîşoğlu Serokê Îyî Partiyê nerazî ye li beramber vê yekê, dibêje em bi guman in ku helwesteke siyasî li pişt vê meselê hebe yan ew kompanyayên mirîşkan bi destê hindek kesan bêne firotin, zext, guwaş li ser wan bêne kirin. Niha rewş bi vî rengî ye. Biha zêde nebûne. Piştî mesela qeyûman zêde guhertinek li ser bihayan çênebûye. Wate kêm jî nebûye, zêde jî nebûye lê kêm zêde biha çend mehek in standardeke wan heye. Derdora weke me got ji 80 lîre heta 110, 120 lîre li gorî kualîyetiya xwe diguhere lê di wê di wê bihayê de jî xelk dîsa nikare xweş xweş bikire hêvî de. Gelekî spas Şewket Terkî tu ji Enqerê li gel me bûyî.